Xwişk û birayên birêz hemûyî derbasî layvê bûn. Newroza we û cejnê we hemû pîroz bin. Û her kesekî ji min re nivîsî û herekê ji min re serxas şandî û cejna min pîroz bike, ez cejna we hemû ka pîroz dikim û spasiya we hemû dikim. Weke min ji we re gotî piçikekî dengê min ne alîkar e. Ev du roj sê roj em gelekî deng dikin. Spas Warşîn. Spasiya te dikim birayê ezîz. Dengê min ne alîkar e ji ber ku ez va rojê çûyem gelekî deng dikir û wexta em gelekî deng dikin dengê me dikeve tedî sîlahê me deng e yanî ne tiştekî dîtirkê ye. Bi rastî jî gelek pirs têne kirin. Çi çêdibe li Tirkî? Û ev tiştê ku niha çêdibin her nefsa wa tiştê ku beriya te du sal, du sal û nîva digotin û nûteqîna mezin û şerê mezin û û şerekî her gelekî giring heye pêşiya miletê Kurd û Bakur wê gelek xwîn tê de rijê her ew e an ne ew e. Niha piçikekî em ê tiştine siyasî û polîtîk em ê pê deng kin û hûn gereke li halê xwe hûn meseleyê zanibin. Taban ê mutabaa û ê ku siyaseta Tirkî dişopênê beriya çar pênc sala û şeş sala jî wê berî wênakê ji xwe wê bêhtir karibê zû fêm bike ku çi çê dibî. Em ê piçikekî paş de vegerin. Weke her car wexta ku ez deng dikim, ez vegerime dîrokê hinekî û dûvre em dikevine meseleyê de ji bo ku werê fêhmkirin çilo çêdibe ev meseleya hemû. Beriya niha min gelekî şîrove kir ji milet re min got ew Tirkî di meşrûeyê Şerq el Ewsat ya nû de bû. Heta teqrîben salê 2016 biryar hate guhertin û mesalihê aborî ê ku di neqebêna dewleta de hatine ew jî guhertin, fi Tirkî ji leystikê gelekî derket. Tirk jî ji hemû aliye ve karê xwe dikirin ku vegerine leystika duwelî û bikevine ew jî ber berjewendiyê dewletê mezin de ku ew jî tiştekî qazanc bikin ji va ku Meselê ku nû ku werine Şerqil Ewsat û hemû çê bibin. Beriya niha jî min ji we re got û hûn hemû jî zanin ez ne li alîkî partiyekê me an aliyê rêxistinekê me ne ez piştevaniya hemû rêxistina digirim û rêxistinê kurdî hemû jî ferqa wan a kê dine cem min nîne. Beriya niha min gelek caran min şîrove kir min got Di merhelekê de ê ku bi hûrtî yekbûna me Kurda tinebûna me bû. Di wexta beriya 20 sala û zêdetir heta beriya salekê ya du sala yekbûna me tinebûna me bû. Û me evna gelek ji milet re şîrove kir. Min got ku em hemû yek bana, em ê bi hesanî tinebûbana ka partî. Fe dûrîhevkirina û dijminatiya ku li ser ragihandina hate kirin di neqebinê hemû partiyê Kurda de û rêxistinê herî mezin de ew gerekê arîkar bû ku Kurda biparêzê bi rastî jî. Yanî. Ez ê kime nemûne careke dîtir kê û em ê piçikekî tiştina vegerênin paş ji bo ji ber ku berek gelek xwişk û birayê me yê nû hatine belkî wa heleqa nedîtine ew weşanê ku min derket mî beriya du sala û me behsa va tişta kir belkî nav tescîla de jî nebînin ji bo ku fêhm bikin meqseda me li vê derê çi ye. Ez piçikekî nemûnekê bim Başûrê Kurdistanî. Amerîka hat û Sedam Hisên da erdê, berî wê ne kitaban Întîfada Kurdî hebû, biryar da Îranê ku Îran seyterê ser Iraqê hemûkî bike. Û Îran di ber berjewendiyê dewletê mezin de bû, ino Îran Iraqê hemûkî bistênê. Ji bo çi? Ji bo karibê Îran bêhtir di rewarê aborî de meşrûê xwe karibê. pêk bînî di mantiqê hemûyî de dewletê ereba de çi Sûrî bane û çi Lubnanê bane û çi Yemenê bane tedî îmkaniyatna gelek mezin pere jê re divin. Ereb tu nikarî wanakî bi belaş bênê aliyê xwe divê tu bidê wa. Tu dema wanakê bikî. Her însanekî diketa şîî de 300 dolar distand di mehê de teqrîben ji xeyra ê sîlah û û pera û û muessesat û munezematê wê û hemû. Fed Îran mihtêcî îmkaniyatna zêdeyî îmkaniyatê Îranê bi xwe jî bê. Ji ber wilo çi kirin? Iraq xistine destê Îranê de. Û taban li vê derê gelekê bêjin me ne Îran dijminê wan bû. Beriya niha me şîrove kir ino Îran ne dijminê wa ye û rojekê jî ne dijminê wan bû. Ev na wilo li ser ragihandina û bi siyasetê wilo diyar dikirin ji miletê Şerqil Ewsat hemûyê re ino ew dijminê hevdû ne. Ew rojekê jî ne dijminê hev din. Feşber wilo Îran keta Iraqê de biryar bû Îran seyterê ser Iraqê hemû kêkê û fi'len Îran seytere ser hemû mentiqa kir ê petrol tê de heka heta bi Kerkûkê jî. Yanî xêratê Iraqê kamil xistine bin destê Îranê de. Mentiqa Kurdî wilo weke şerîteke piçûçik hiştin û Ferensa ya ku hişt ku bimênê nekevê destê Îranê de. Te dî 2014 DAIŞ jî derxistin û DAIŞ dihat hicûmî Kurdistanê kir ji wî aliyê henava û elesas ew xet wê hemû jî bê xeta dewleta millî ya ku bi destê wê bi Tirk dûv re kevne tê de û seytara serê kin û meşrûeyê xwe wê berdewam ke heta ku bigihê Cezîra Qirim û me behsa wê nakê gelek cara kiriye. Ez ê werim nuqta xwe yê herî giring ya ku ez behsa wê dikim ino di vir de Wexta DAIŞ kete meseleyê de û kete mantiqeyê de ji Kurda dihate xwestin ino parçe bibin. Fe aliyek ji ma çû aliyê pişta Tirka girt û mecbûr bû ji wilo bike ji ber ku yekî dî heye dijminekî dî heye wê te xwî navê wî Îran e. Û dijminê dî Tirkê jî her dijmin e, her du jî dijmin in. Feqet te xwe bi dijminekî dijî dijminê dî parast. Qismê me yê dî Tirkiyê jî li aliyê Silêmaniyê wa jî ew jî çûn aliyê Îranê. Û ev der xota bû. Yanî niha gelekê bêjin rast e û ne rast e, ne muhim e ji min re ku dizanibê rast e wila ne rast bê. Ya muhim li vê derê no me Kurda me karîbû em xwe biparêzin. Hinek ji me Aliyê Îranê sekinîn, hinek ji me li aliyê Tirka sekinîn, hinek ji me li aliyê Emerîka sekinîn, hinek ji me li aliyê Yûnanê sekinîn û û hemû ew tenaqûdatê hene. Ji me dihate xwestin ku em şerê hevdû bikin. Ser ragihandine. Me dît qiyadat şerê hevdû nakin. Yanî me ne serokê partiyê mezin, ê rêxistinê mezin şer nakin. Na şer ti şerê wan nakê nebûn bes millet hiştin ku ser ragihandina dewkeza ew gelek nakokî û tiştê dijmin jî zanîbû ne no dijmin nizanî bes ku ragihandinê ku derdiketin û behsa wê dijminatiya kurdî diketin name digiha miletê waşî yanî meselen hûn dibînin Serê sedî not ji gotinê Erdogan derew in. Hemû tiştî wî nakê derew e û derdikevê we ne. Bes namî wî ji kê re ne? Ji miletê wî re ye. Wexta derdikevê dibê em ê Îsraîl tune nekin. Wexta derdikevê dibê em ê Qudsê careke dîtir kê bin. Wexta derdikevê dibêjê te Îslam û dewleta Îslamî hemû lazim e vegerê we ne. Taban dewletê dinyayê hemû jî zanin ew derewa dike. Bes namî wî nake ji kê re ne? Ji miletê wî re ye. Ne ji ji dewletê dinê ew nayê nefizandin jê tiştek jî û hemû jî zanin derew û bi derew e. Taban wa jî destek dayê de ji vê mesela hana ji ber ku beriya niha min ji we re got her cihekî ku ev îslamîst bikevine tê de siwaen şîa jî bin an sunne bê ew der xerîteke nû tê neqşeke nû tê de tê nîşankirin. Ji ber wilo miletê Kurd ketine lîstka ku ji wan hate xwestin û bi rastî jî kirin. Yanî me gelekî dijminatiya hevdu kir ka rêxistinê vê alî û vî alî û aliyê dî û aliyê dî hinek bi mîta re hatine girêdan û hinek bi pasîcê Îranê ve hatine girêdan û keze bes wêne feyde da miletê me. Yek jê. Başûr karîbû xwe biparêzî. Başûr neket. Di karîsatê gelek mezin hatin ku Başûr bidine erdê û nemênê jî. Yek jî wexta DAIŞ bû û derbas bû û Îranê hat piştevaniya Kurdistanê dijî DAIŞê kir yê ku Tirka şiyandî. Û ya di duwa wexta Heşd Şebî hicûmî Kerkûkê kir û ew jî biryar derketibû û hatin sekinandin ser xeta sih û şeşa careke dî Tirkî. Got na. Xeta sih û şeşa heta 1990 çênabê Kurdistan timamî tinebê. Zeîf bibê erê ne mişkile ye bes tinebê nabê ev tiştê hana. Fedikarî sat hatine ser Kurdistana Başûr ku Kurdistana Başûr tine bikê nemênê. Di nefsa wext de biryar hatibû ku Kurdê Sûrî qir bikin nemênê ji binî jî. Û me dît çilo berê DAIŞ dane aliyê me, piştî Mûsil hate standin, derbasî aliyê Şingalê bûn û aliyê me derbas bûn hatin heta aliyê Kobanê. Û dixwestin me bifetisênin yanî xeta wêna werê girtin heta bi Kobanê bigirin û çi dimênê ji me re ême? Dimênê Qamişlo û ew mentiqa xeta hidûdiya piçûçik tenê esasen xeta me û Efrînê bi hevdu re girtiye û menatiqê Tirkiyê jî hemû destê DAIŞ de ne. Yanî Tel Abyad di destê DAIŞ de bû, Minbic di destê DAIŞ de bû, Babê di destê DAIŞ de bû wî wextî mabû bes ku Kobanê bibê û dûv re qetilama xwe bikin hêdî hêdî û miletê Kurd tune bê ê bazdê bazdê û ê bimênê werê kuştin û û ê hinek jê bibine ereb û xilas dibê. Biryar hatibû Kurdê Rojava ku yek ji wan kê nemênê. Bi rastî jî ê karîbû ê karîbû plênê planê wan kê bişkênê û bibê ji salhê wan kê bû pkk bû. Ev ne heqîqeteke ke siyasî û ke xwendin û ke muraqebat di rojeroj de ê ku çi çêbû, çi biryar hebûn û werê muadele hemû hate qulibandin. Muadela ku ji dêla ku Kurd li Rojava tune bibin kete muxetetê duwelî de. Taban ev gotinê hanakê geleka wê bi wana xweş bên ha wê niha tişt nivîn wê nivîsin wê bêjin ew nakê bes baş xem nakê birayê ezîz ez zanim ku hiqda te ya partîtî gelekî zehmet e qebûl nakê ku em wa tiştê wilo were negotin jî wa wina bes piçkekî aqilê xwe veke ne bi dilê xwe bimeşe mesela me li vê derê ne meseleyê partîtiyê ne na Li vir mesela hebûn û tinebûna miletê Kurd bû. Wexta DAIŞ hatî nedigo ev nakê Barzanî ye ez nêzîkî wî nakê nabim û ez ê çima bes Apûçî ya tenê çima ev nakê Apûçî ye na. Hatibû ser miletê Kurd hemûyî. Li vê derê wexta rêxistinek ew aliyek werê û alîkariya miletê Kurd gelekî bikê û û û miletê Kurd ji qirbûnekê xilas bikê, divê em werin heqîqetê bêjin em bêjin ew nakê wela ew nabûn ê ku bûne sebeb ku miletê Kurd tune nebûn. Û tiştê berxwedaniya pêşmerga jî kirî di Kerkûkê de û wa jî 1600 şehîd di Kerkûkê de dan wî wextî û xwe parastin û DAIŞ di wir de jî şikandin. Berxwedaniyeke gelek mezin ji her hemû etrafê Kurda çêbûn dijî DAIŞ. Ji ber ku plana DAIŞ ku hatî hatibû ku tinebûna miletê Kurd bike û wê mintiqê hemûgî reş bike û musteqbel Xota çilo bû? Xota ino Tirk wê cewê werin wê bi tehaluf duwelî re sekinê bi Amerîka wana re piştî ku Kurda tune bikin û xilas bikin wê bêjine Tirka kerem ka ti vê ca irhabîya tune bika. Û wê planê xwe û mesrehiyê xwe dest pê kin û ewna û Tirkê kevine mentiqê de û û elesas va şerê DAIŞ'ê dikin û mentiqê wê stênê û wê meşrûê xwe yê millî ser mentiqê hemûkê tebiqênê. Piştî ku Kurd tune bûn karê Ereba jî tune kî. Û ev plan bû. Plan wexta Tehaluf Duwelî dijî DAIŞ çêbû, plana wê ku Tirk serokatiya wê bikin. Serokatiya wê tehalufê bikin. Ji bo mîsal jî ez we re bêjim an delîlê ji we re bêjim, Tirk. Di xorfa Tehalûf Duwelî dijî DAIŞ de bûn. Heta niha jî tê de ne. Heta niha jî di wê planê de bûn, di wê tehalûfê de ne. Xuta hate guhertin. 2016 hate guhertin. Diyar bû ji dewletê dinyayê re Ino miletek heye li ser erdê zehmet e û qewî ne gelekî û nayê şikandin. Û li vir ez dibêjim milet çima? Ez ê bêjim ewe çima milet bes deqekê hezar ser min hat dîsa deqît. Dîsa deqît ser min hat. Min tiştek nekiriye jî bes. Dîsa deqît hat. Bes ez tan bikim. Nizanim dîsa careke Tirkî hêcon belîş. Wexta dibê behsa vê meselê ew gelekî dixuye têşin pê. Fexuta wilo bû. Miletê Kurd tune bibê, piştî miletê Kurd tune bibê û ewna û mantiqa hemû reş bibê, tehalufeke duwelî wê çêbê. Bi qiyadeta Tirka, Tirka wê serkêşiya wê nakê kin û dewletê dinyayê hemûkê wê ên alîkariya Tirka kin û wê kevê mentiqê hemûyî de Tirk vêca û ev meselê Tirkiyê elesas wê DAIŞ wanakê tune kin. Plana Tirka şikest li vê derî. Piştî plana Tirka ku şikest, Tirk ji muadela duwelî jî derketin. Li vê derê Îsraîl tama bû. Got çima em ê Tirka kine şirîkê xwe de di va meşrûê îqtîsadî wana hemûyî de. Ma çima ez nava germe meşrû Dawûd? Spas Birayîm qurban. Fe çima ez nava germe meşrû Dawûd ê kevin û ez Tirka ji muadelê jî derxim û esasen Tirk ji me re nema lazim in û û dextek ser wana çêbû ku biryar derket ku Tirk jî vê cenha parçe bibin. Baş em ê bê reqem 11 ji bo hûn fehm bikin. Fe Tiştê ku pkk kir bi rastî jî tiştekî gelek gelek mezin bû, Kurd vegerande muadela duwelî careke dî. Te haşt bê, te xeyîdî bê, te biecibênî, te neecibênî ev heqîqet e. Û weke însanekî Kurd û siyasetmedar û muraqib û xwendevanekî Kurd û mecalê siyasetê de û mecalê projeyê siyasî yê duwelî de ku ez kar dikim, lazim e ez vî tiştê hanakê heqîqatê bêjim ji milet re, heta welew ez bi wan re bim wel ez ne bi wan re bim. Û di nefsil weqt ez ê bêjim birayê me yê pêşmerge Rojava jî wa jî nekê mîwanakê berxwedaniyeke gelek gelek mezin kir, ji ber ku 1600 şehîd Di bajarekî weke Kerkûkê de ne reqemeke biçûçik e û wa jî da û ji Kerkûk nekete destê DAIŞ de. Biryar pê bû Kobanê û Kerkûk her du bi hevdu re bikevin. Biryar pê bû ku Kobanê û Kerkûk her du bi hevdu re her du jî neketin. Miletê Kurd ber xwe da. Û çima li vir dibê miletê Kurd? Ji ber ku partî ne tiştek in bê miletê Kurd. Ji ber ku miletê Kurd wexta dibînê qirake mezin tê ser wana ew kurê xwe dê û şehîd dike. Çi pêşmerge bê û çi gerîlla bê û çi YPGê bê û çi YPGê bê. Ji ber ku miletê Kurd gelek giha YPGê mano belkî fikiriye ne pê re bû û çû şer kirin. Û gelek jî çûn pêşmerga re jî şer kirin û ne fikiriye ne bi wê partiyê re bû. Fe ê biryar da û ê sekinî miletê Kurd bû. A rêxistin gelekî muhim e ji ber ku wa dinezimênê, wa bi kar dikê, wa bi sîlah dikê, wa bi xwe dikê, wa bi çi dikê bes wexta milet nedê ti partî jî û ti rêxistin jî nehêjane tiştekî. Ji bo hûn vê nezanibin. Ji ber wilo divê em tiştekî zanibin û rêxistinê Kurda jî zanibin. Hûn bê miletê Kurd ne tiştek in. Û wexta miletê Kurd destê xwe ser we hemûka jî rakê hûn hûn dibine ne tiştek. Fehij miletê xwe hebin ê ku. Zarokê xwe dan û tedhîye jî di ber we re kirin, ne ji bo navê we kirin û ne ji bo partiyê we kirin. Ji bo Kurdistanê kirin û ji bo xaka xwe kirin. Fil vê derê ne em kar dikin ji bo em partiyekê bilind bikin an em partiyekê mezin bikin na. Em kar dikin û em alîkariya we dikin ji bo hûn me biparêzin û hûn û miletê Kurd bigihê doza xwe. Ji ber ku bê rêxistin min gote we ti carî çênabî. Bes bi rêxistin jî çênabê ser xwe re gelekî herê û xwe hesêb bike ku ji miletê Kurd giringtir e an muhimtir e na. Taban min gote wezê mewdû ne fikrî ewil bêjim û dûv re em ê kevine meselê siyasî de û çi çê dibî. Û ev na mewdû ne fikrî ne. Ez ê tiştekî bêjime we nimûne ji bo hûn zanibin û dûv re ez ê werime ser meselê fikrî. Xwendina ku min xwendî di cemîê şoreşê dinyayê de Piştî ku ew şoreş bi ser ketiye û ew welat rizgar bûye, ew partiya ku rizgarbûna wê welatê kiriye nemaye, tune bûye. Û gelek mîsal hene ez bêjim we. Gelek mîsal hene ez bêjim. Yanî Hizbê Şûî ê li Vêtnamê ewî şer kir dijî Amerîka û Vêtnam rizgar kir. Bes xwe tune kir, xwe hel kir Ho Şî Mîn. Ho Şî Mîn biryar da partiya xwe hel kirin û şer kirin dijî Amerîka û niha piştî wêna jî piştî ku rizgar bû û xilas bû Vîetnam bû yekem dewlet helîfê Amerîka û Xerbê jî. Niha Vîetnam ê wê hukm dike ne ew partiya wê rizgar kir. Partî nedîtirkê wê hukm dikin. Îrlenda Şemalî bi sala şerê xwe dijî Brîtanya kir. Îrlenda Şemalî bi sala şerê xwe dijî Brîtanya kir û Brîtanya ew xistibûne lewaihê irhabê de ew partiya hene. Û wexta Îrlenda Şemalî xwe rizgar kir Îrlenda wexta xwe rizgar kir ji Brîtanya hizbê ku şerê Brîtanya dikir û rizgarbûna Brîtanya anî saleke tenê hukm kir û tune bû nema niha. Niha wilo piçikek mecmûek wilo mana şên bên erê. Piçikek mana şîn fîn. Piçikek mana û ew jî yanî wilo bi şeklekî remzî ne wan e. Bes ê ku hukm dike ne ew in. Yek daniye şûn û mexze. Bi sebra tê mexze zanibê. Wexta niha pkk derdikevê û dibêjê te No ez ê xwe hel kim meselen. Gelek jê dibînin no ev na tiştekî ne baş e. Di meselê fikrî de wilo nîne. Meyzên ez ê wa vegerên me fikrê Serok Abdullah Ocalan. Beriya niha hûn kitêbê Abdullah Ocalan berî ku esasen em nabê wexta hate girtin, piştî hate girtin. Em nabê piştî hate girtin. Piştî hate girtin em ê hemû bêjin xêyo em ne mutefik in pê re ji ber ku di hepsê de bû keze. Berî werê girtin bi xwe jî digot lazim e pkk hel bibê. Niha ku piştî hatibane girtin ev çîrok gotibane gelek çeqel û meqel û çetal wê derketibane wê gotibane mana ji ber ku kete hepsê de ji ber wilo dibêjê te lazim e hel bibê û ne. Na ev Berî wê nakê gotibû. Berî werê girtin û nizanîbû. Û hazirî jî ji wilo re kiribû. Hazirî fikrê wî nakê giha astekê ino ke fikir û hereka em ji partiyê mestir bûn. Ke fikir û hereka em ji mesela ku em bibine partiyeke tenê em mestir bûn bi gelekî. Ji ber wilo sala 1997 û 98 de. Mecmueke xorta hazir kir û şiyanda mecmua xorta şiyanda Qendîlê û elesas ewna wê qiyada PKK ya nû kin û rengekî nû û şiklekî nû. Û meşrûê serok Abdullah Ocalan meşrûê wî nake hilweşandina PKK bû wî wextî. Û bikevne rengekî dî Tirkiyê de ku bibê navê wê nake Heraka Rizgarkirina Kurdistanê. Nema bimênê parke partî û fikirê partiya. Ji ber ku fikir ji hudûd derket. Ji hudûdê partiyê derket. Bû hudûdekî cîhanî. Fe niha wexta derdikevê û dibêjê PKK lazim e meselen em sî em hel bikin ke hel bikin ne tiştekî nû ye. Evna ne tiştekî nû ye. Vegerine kitêbê wî ne ê berî ku werê girtin. Gelek hevalê rêxistinê jî fêm nekirine fikrê PKK. Bi sedan jî ez wa dibînim li civîna, ez wa dibînim li ser weşana. Fêhm dikin no PKK derketiye bes ji bo yê şer bike. Û ev ne gotin ne xelat in. PKK derneketiye bes ji bo yê kuştinê bike û em şer bikin. Û Abdullah Ocalan di gelek di kitêbê wî de jî çi dibêje? Dibêje te sîlah wesîle ye. Wesîlah sîlah ne hedef e. Ji ber ku dijminê me qebûl nake werê guftugoyê bi me re bike û bi me re ser masa mufewedata rûnê em mecbûr in em şerê wî bikin. Kengî wî qebûl kir bi mafê me ku em pê re rûnin guftugoyê bikin em ê sîlahê xwe deynin. Sîlahê me em ne yê kuştinê ne bes. Û gelek hene ev fikrê henekê xelet fêm kirine. Em kurd em narajine sîlah ji bo em kuştinê tenê bikin. Na. Em dirajine sîlah ji ber ku em dawa mafê xwe dikin. Û wexta mafê me em bistênin û ew nekê, sîlah nema lazim e jî. Û sîlah bes ji bo parastina xwe ye. Sîlah jî ji bo parastina xwe ye. Taban niha hûn gelek cara dibînin dibê lazim e sîlah PKK sîlahê xwe deynê û va gotinê hana û taban siyasiyê medarê Kurda jî çil qendîlê bê û li xeyrî wê nakê tên nefsa vê gotinê wanakê dibêjin. Taban ev na tiştekî siyasî ye, tebîî ye. Nabê qiyadek li dinyayê were û bêje na em ê şer kin em sîlah nadeyno na. Mana tu yê te hedefa te kuştin e. Hedefa te ne no tu mafê xwe dawa mafê xwe dikî. Tebîî ye ku siyasî derkevê bêjê te ku mafê me werine heqandin û bidine me em sîlah narajinê de. Mana tu dibûyî îrhabî. Wexta tu bêjê na ez ê sîlah berdewam kim û ez ê rajime sîlah û ez ê şerê şer kim ku heta ev heqê me jî bidine me. An baweriya me bi wan ayê an niza çawa ev na dikevê îtarekî irhabiyê de. Çênabê vî va gotinê wilo bêjin. Na ez nadeynim. Ez nadeynim sîlahê xwe bes ez nabêjim jî ez nadeynim. Ez ê bê na ez aştiyê dixwazim. Bes şertê min hene. Şert û mercê min jî hene ku ez vê aştiya henakê pêk bênim û sîlah deynim. Taban gelek Kurdê me hene ê ku siyasetê fêm nakin, va tişta fêm nakin. Û gelek jî ji rêxistinê jî hene fikrê Serok Abdullah Ocalan fêm nekirine fi heqîqete. Heta beriya du roj sê roja min gotin nin gotin ser mesela ino biratiya gela, çilo biratiya gela fêm kiribûn. Ez hat min nimûne na dima wa Rojava çêbûn. Hineke kadro hebûn bê ku ez nava bêjim derketin û ji milet re got ku em fikrê me biratiya gela ye. Yanî keçê xwe bidine ereba û keçê ereba ji xwe re bênin. Bila wilo têkilî di neqibêna me de çêbibê û ewna û em. Gelekî bikevine nav hev de ji bo biratiya me qewîntir bê. Wilo fêm kiribûn. Fêm kiribûn û gela. Biratiya gela ne mana wê nake tu xwe tune bikî. Biratiya gela ne mana wê nake tu xwe tune bikî. Tu keçê xwe bidî ereba û ereba tu keçê ereba bênî tu xwe wilo tune bikî û ev na. Yanî taban ev bî ewla wê bû. Niha ev tişt neman û ew na. Bes ewla wê nake hinek kadro derdiketin û digotin Em ê biratiya gel bi hevdu re kin, ji ber wilo lazim e em keçê xwe bidine wanekê, ew keçê me bibin û keza û em ji hevdu bibin û bistênin û em ji bo em bikevine nav hev de gelekî û em bibine yek milet. Wilo fêm kiribûn yanî te fêm kir ji min. Mano biratiya gel mefhûmê gelekî ferq û cida ye ji vê hana. Bil'ekis biratiya gel lazim e tu hîfazê ser xusûsiya xwe bikî. Lazim e tu hîfazê ser xusûsiya xwe bikî û ne tu bikevî. Tu dikevî tu pê re dibê biratî. Ne ne ku tê bi wan re bê xal û xwarzî. Ne negotiye xwarê xal û xwarzîtiya gela. Gotiye biratiya gela. Hineka dî Tirkiyê jî kadro bûn. Kadroyê hevaliyê jin û ez karim nava jî bêjim. Derdiket çi digo? Digo mefhûmê jin jiyan azadî. Lazim e zilam li malê rûnê û xwarinê wana çêkê û hej zaroka hebê û jin herê perwerde bibê. Û ew serkêşiyê bikê û ew hemû tiştî bikê. Wilo fêm kiribû jin jiyan azadî. Lazim e mêr bibê jin û jin bibê zilam. Ev jin jiyan azadî ye cem wan e. Hûn birayê ezîz, xwişka delal, hevala hêja te fikir xelet fêm kiriye. Fikir ne wilo ye. Jin jiyan azadî esasen jina kurd azad e. Jina kurd berî ku pkk were dinyayê jî azad e. Û hûn dibînin di şerê me de û di û di şerê kurda de û eyamê berê ku jina kurd li hesp siwar dibû hê eyamê eşîrtiya û çîka wana û tiving li pişta wê bû û li kêleka mêrê xwe jî şer dikir. Û hê pkk nehatibû dinyayê jî. Bes pkk hat ku mesela jin jiyan azadî tenzîmê bidiyê de. Bêhtir heqê wênakê diyar bike ji dinyayê re. Nehatiye zilam bike jin û jin jinê bike zilam. Jina Kurd li halê xwe muessesek a. Ê erdê wana kê hebûn li berê li gunda wana jina Kurd muessese bû. Wê mûnet çêdikir. Ew nav erd de bû. Ew heya wênakê ji medxûlê malê û çûn û hatina wê tiştek bê şora wênakê çênedibû. Jina Kurd ji roja roj de azad e û azadiyeke mezin jî heye. Ji ber ku ev di seqafeta Kurda de ye. Heta eyamê berê jî mesela ku jinekê bidine yekî bi zorê û ewna kêm bû ew tiştê wilo. Nebû jî, berê jî nebû. Vegerina şi'rê kurdî û stranê kurda ê kevn û tê de meyzênin qeweta jinê û tiştê ku ser jinê hatine gotin û wexta jin keça axakî bû û wê hukmê eşîrekê dikir. Eşîra min meselen biryar derket ji Osmaniya Eliya Ramo mezinê eşîrê bû. Şeş heft kurê wî bin û keçeke wî bû. Piştî ku derket ji bo ku eşîr qir nebe piştî ku şerê Osmaniya kirin bi sala û seytarê ser mentiqê hemûkî kirin û Osmaniya ceyşê xwe hemûk anî keçekê keça wî seroktiyaya eşîrê kir. Û ew bû seroka eşîrê heta birayê wê nakê mezin bûn. Ez bêvî me mefahîm ji bo ku werine fêhmkirin min ev nimûne dane we. Fe gelek hene, gelek hene. Fikrê Abdullah Ocalan, Serok Abdullah Ocalan xelat fêhm kirine. Ma inu hevalê vê rêxistina hene û di nava vê rêxistinê de ne bi sala û derdikevin û û şîrove dikin û kitêba wî manifestoya ewil û ya diduwa û ya çêko û mewlo xwend û mewlo te tiştek fêhm nekiriye. Te tiştek ji fikrê wî nakê fêhm nekiriye. Teheddî bi te re dikim û bi mezinê wa re û bi çûçikê wa re ji ber ku esasen fikir gelekî zehmet e ku werê xweşkirin, xweş fêhmkirin. Wela yek jî. Fe ev meselê ku derdikevin ser weşana û defta vêjne vê rêxistina ha û defta vêjne rêxistina dî û defta vêjne aliyê dî tirkê û xwe beriya niha kadro hesêb dikin û beriya niha xwe li qindîlê hesêb dikin hûn tiştekî fêm nakin. Ku piçikek aqil serê te de hebane wana te netavêt. Tiştekî tenê fêm kirine. Meyzêne du teref çilo fêm kirine siyaset. Partiyê dî ê ne pkk re fêhm kiriye ino ku ez dev bavêjime pkk ez ê bi navûdeng bim û ez ê baştir bim. Wilo fêm kirine ha. Derdikevê pênşeş heftekin heştekin partiyeke biçûçik çêkirina wê ewel şî çikê wê çey dev avêjê pkk. Weke meselê me yî weşan e. Weşaneke mezin hene û alem lê diguhdar dikê yek çê wê lay vê serê vekê wê xebera kiyê de ji bo weşana wî pê bilind bibê. Êdî jî ê hinek hene di nefsa wê de hevalê PKK ne û hevalê Apoçiya ne wê çê dev avêjê vayê dî ji bo xwe diyar bike ino gelekî muxlisa ji PKK re. Hêzê nexweşiya her du terefa çi nexweşî ye. Yekê şerê PKK ji bo xwe diyar bike û were naskirin û êdî wê çê şerê vayê dîkê ji bo xwe diyar bike ino ew gelekî hevalê Apoçiya ye û û Apoçîkî heta giran e û heta bi hastowa jî Apoçî ye. Siyaset ne wilo ye. Ev ne ne navê siyaseta. Ehmeqekî wilo derkevê û înşallah 50 salî jî li Qendîlê bê û ve meselê wilo bikê ez cih di hukmê min serê X dibê û ez dev jê diberdim û ez ti carî jê lê jî guhdar nakim. Tu bixwazê partiya xwe bidê pêş bi fikrê partiya xwe bide pêş. Bi madda ku tu diqedimênî. Bi meşrû'ê ku tu çilo tê karibî xizmeta miletê Kurd bikî. Bernamicekî biqedimêne ku madda te gelekî qewîn bê, niha ez jî karim vekim û ez bavêjime vîna û bavêjime viyê dî û bavêjime viyê tirkê û ez weşanê serê bilind bikim. Na. Madekê biqedimêne çêtir ji yê wiyê dî tirkê ku alem were guhdar kê wê bêje min na ev nake ji min re çêtir e ji ez li viyê tirkê. Guhdar bikim. Fen bi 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 şerê te ji alîkî terefekî Tirkî heta û terefê Tirkê xelet bê tu ne dîfaa partiya xwe dikî. Tu dîfaa nefsa xwe dikî. Tu dixwazê tu xwe diyar bikî ino tu însanekî gelekî bi vê partiyê ve girêdayî û ehlê vê partiyê bi vê partiya harakê wê bêhtir îhtîrama te digirin û û wê bêhtir hiş dikin û ewna. Ev na kete meselê berwecewendiyê şexsî de ne rast e. Û milet ji hiş te nake ala fikra ji bo wî dizanibê. Ji ber wilo kes her yekê ku derkevê ez bi hêvî min ji milet hemûyî ku derkevê bavêjê terafekê û ewna zanibin wî bixine ser vê mîzana hanakê de cih de. Apoçî bê wila Berzanî bê wila Yekîtî bê wila êdî bê. Wexta tu derdikevê ne behsa partiyê dîtirkê bike çi dikin û çi nekirine û çi xiyanet kirine û çi nexiyanet kirine. Derkeve bêje min te çi başî kirine û tê çi kê di musteqbel de ji vî miletê ha re. Xwe wilo diyar bike ji milet re, ji bo milet hiş te jî bike û hiş partiya te jî bike. Ez bêjim ev mefahîmê fikrî gihane wa. Û xisûsen mesela no vê partiyê wê hilweşe an partiya Tirkiyê hilweşe min hinek wilo piçikekî da. Taban mal weqt em ê bêhtir mefahîmê felsefî û ê fikrî wana ke em ê bêhtir şîrove kin ji milet re ji ber ku em nikarin bi saeta bi saetekê û du saeta hemû tiştî bêjin yanî ev tiştekî tebîî ye wana. Niha me werine mesela ku 40 Tirkî çêdibî. Gelek zan dikin no suale niha û kêfa wan nake dê ev tiştê ku li Tirkî niha çêdibe ya tera ji salhê me Kurda ye yan na? Çilo dihesêb dikê salhê me ye, çilo dihesêb dikê ne ji salhê me ye. Taban deh caran jî min gotiye û ez dîsa jî dibêjim biryara me ji miletê me yî Bakur re xwe nexne tiştekî de niha. Ji ber ev leystikeke gelek mezin e û leystikeke gemar e û leystikeke destê mîtê tirka gelekî tê de heye. Û ez ê niha ji we re şîrove bikim çilo destê mîtê tirka tê de heye ji ber ku hûn xwe biparêzin hûn Niha xeta siyemîn bistênin heta em meyzênin sûretê wê çilo bî. Beriya niha min gelekî min şîrove kir, min got ev teqînê hana û ev meselê hana kê hemû çêdibin. Niha hûn dibînin îro teqrîben xesara Tirkî dor 50 milyar dolar e. 28 milyar dolar bes ê Borsa Stenbolê ne ê ku pê Tirk muhawele kirin ku sera lîra xwe yanî Fiyata lîra xwe ku li hedekî bisekinînî û karîbû heta 38 wereqa bisekinînî. Bes 38 wereqa nikarê istimrar bike ji ber ku her serê du roj sê roja lazim e tu 18 milyara bixê sûkê de careke tikê heta ku bimênî one. Teb ev lîstika hinekê çilo çêbû, çi sebeba ino cihda Erdogan werê Îmamoxlo bigirê wî bixê hepsê de û ma hesab nedikir. Ev meseleya ev çîrok meseleke kevn e. Me zî ne ji we re bêjim. Gelek siyasetmedarê partiya hene û ji dimnê we siyasetmedarê partiyê Kurda jî. Ez ê niha CHP tenê kime nemûne bes wêne bibin û bavêjine ser hemû partî heta ser dem partî jî. Ser hemûyî. Bes ez ê behsa bes CHP tenê kim. Erdogan insanekî gelekî xebîs e. Gelek gelek. Û insanekî meşrûekî gelekî mezin û giring cemî heye. Û beriya niha carna derdiketim min dia jê re dikir, xelkê digotim çima tu dia jê re dikî. Min digot ew na hatiye pîlana ku Şerq el Ewsat el Cedîd çêkê. Ku Erdogan insanekî hiştirkî bike û insanekî nêzîkî partiya hemû bê. Ê li Tirkî û insanekî heqê Kurda bidê wana û insanekî bi meşrûê Brîtanya û Ferensa û Îsraîl re bê wana. Wê çilo Şerq el-Ewsatê Cedîd çêbê? Wê çilo meşrû were tebqandin ku ew insanekî wilo bê? Wexta Erdogan derdikeve û behsa mafê Kurda nake û naxwaze mafê Kurda bidê wan nake êm însanekî kêfa min tê. Û fêm kir? Wexta Erdogan dijî Kurda re dibî û naxwaze mafê Kurda bidê wan û bêhtir siyasetmedara bigirê bixê hepsê de û dijî mafê Kurda werê sekinandin ê min însanekî ez gelekî kêfa min tê. Milet na wilo fêm nakî. Siyasetê bi şiklekî dî fêm dikin. Dibê niha bênamûs e û dijî Kurda ye û Kurda dixê hepsê de û Kurda tune dike û erê erê tu mesela atifî dilê dimeyzênê û miho aciz dibê bi rastî ji ber ku miletê me tê kuştin, miletê me dikeve hepsa de ew zehmetbûnê dibînê. Ji ber wilo hûn lê dimeyzênin însanekî gelek pîs e. Bes Erdogan însanekî gelek qenc e bi rastî ha. Însanekî gelekî hêja ye. Û ez bi hêvî me Xwedê Teala umrê wî nakê dirêj bikî. Ji ber ku pêwîst e ku ku bimênê niha. Ji ber ku ew na. Ew niha ku nemînî wê Tirkî çilo xirab bî û çilo parçe bî. Ferdogan çi dike? Karîbû partiya CHP'ê xera kê. Çima? Ez ê bêjim xwe. Kî Tirkî çêkir? Dewleta Tirk ya niha 1923 kî ev dewleta ha çêkir? Kî Tirkî çêkir? Ne CHP bû, Ataturk, partiya wî na bû. Îzen CHP ekter partiya wê bi dewleta Tirk û yekbûna dewleta Tirk wê girê ne wilo ye. Wexta ev partiya hena, ev partiya hena ku xira bibî ji salihê Kurda ye wila ne salihê Kurda ye? Baş e. Niha Erdogan çi kir? Di salê ku çûyî de gelekî bi CHP'ê leyîst. Ew gelek siyasetmedarê wênakê hene kirîn pera. Kirîn, kirîn û ew na te fêm kir ji min. Û hemû jî alî ne aliyê xwe di bin re bin re pê re kar dikin. Dijî partiya xwe. Ez ê niha nimûnekê dime we. Di întîxabatê seçima talî de Ne gerek e Îmamoglû dijî Erdogan derketibane. Îmamoglû bêhtir di nav miletê Tirkî hemûkî de naskirî bû û karîbû Erdogan bişkênî jî û di Stenbolê de Erdogan şikand. Pirsgirêk di nîvê partiya CHP'ê de çêbûn, pirsgirêk di nîvê partiya CHP'ê de çêbûn nehiştin Îmamoglû Ew kerê ha nake anîn kaçikdar Quzelqurt ew na ê ku tiştekî fêm nake ji ber ku Erdogan zanîbû ku ew werê dijî wî na wê xisirê. Însanekî ne siyasetî ye medar a, însanekî zeîf a, însanekî di hundirûyê xwe de gelekî kiliçdar erê gelekî hejehayî ye na ew însanê wilo bi karizma wî nake ya ku bibe serok. Û giha qonaxa xwe Erdogan pê û ew ê di nava partiya CHP'ê de deam kir ku hemû jî dijî Îmamoglû bisekinin û herin aliyê vî yê dî. Û ev lîstika xwe necihî pê re. Ê munafisê herî qewîn ji Erdogan re Îmamoglû ye. Îmamoglû şexsiyeke qewîn e, şexsiyeke CHP'liyê kevn e. Ji ber wilo Kemal Kiliçdaroglû ji ber wilo ev lîstika niha nava wê de jî çêbûy lîstika bi destê Erdogan e. Erdogan xwe tek derxist. Mêzê nezanîbû Îran û Tirkî tiştekî jê re hazir dikin û di hundirûyê Tirkî de rabû got ez ê înqîlabekê weke ya 2016 a çêkim û ez ê Îmamoglû xima hepsê de ez ê ji pêşiya xwe derxim û kes namênê ji xêra wî pê ve ji bo wî seçimê kî ye kî kî şexsiyeke dî Tirkî heye ku ji dêla Erdogan derkevî. Rabû çi çêbû? Di teyar di hundirûyê CHP'ê de hene. Yek jê ê firotiye aliyê Erdogan û yê dî Tirkê ê bi netewiya Tirkî girtiye û bi dewleta Tirkî girtiye û naxwaze Tirkî parçe bibê. Ji ber wilo ew dijî Erdogan e. Niha sîraa di hundirûyê partiya CHP'ê de gelek mezin e. Ji bilî ku di neqebêna wa û Erdogan de, di neqebêna wa û hevdû de di do de alî hene. Aliyek jê hatiye firotin û Erdogan pê dileyzê û AK Partî pê dileyzê bi kêfa xwe kerîna û aliyê dîtir kê ê ku Zanê ku Erdogan wê dewleta wan kê xira kê û wê dewleta wan kê parçe bibê û dixwazê ku zûtirîn kat ino Tirkî qontar bike û Tirkî bimênê dewleteke yek. Gelek baş e. Niha li vê derê kî yê wê garibê bi kê? Niha me got sê teref in li vê cem. CHP di dona, di hundirûyê wan de Sîra heye û AK Partî heye. Li vê derê Sîra di neqebê nava herdu de di hundirûyê CHP'ê de ye. Heger we dît, ez ê niha vê cezê di tişta dime we. Heger we dît siba ku CHP derket û navekî dîtirkê anî ji dîla Îmamoglû re got ev serokê me yê CHP'ê ye û ev ê munafesa Erdogan kê di musteqbel de zanibin Erdogan bi ser ket. Aha, çilo wilo? Erê. Mana hedef jî bil esas Îmamoglû rajê de ji alî Wexta CHP werê û bê navekî dîtirkê bênê ji dêla Îmamoglû ve û bê ev wê bê serokê partiya me û wê munafisê Erdogan bê, Erdogan li wir qezenc kir û giha hedefa xwe. Heger cenahê dîtirkê got ne em ti şexsiyê dîtirkê û ferd kir ser partiya xwe, em ti navê dîtirkê dernaxin ille Îmam Oxlo derkevê û ew ê tenê bê serokê CHP'ê û em ti serokê dî qebûl nakin, zanibin Erdogan xist serî di vir de. Li vê derê sihir diqulibê ser sahir. Li vê derê wexta ku CHP bê nea ne Îmamoglû bê em ti seroke dîtirkê nayênin û em siçimê dijî Erdogan jî nakin, li vê derê Erdogan şikestinekê dişikehî. Mecbûr e Îmamoglû Derxê ji ber ku Sîçim çênavî be. Her partiya munafisê wî herî mezin CHP ji derveyî Sîçimê ye bû neqanûnî û xerab bû. Wexta Îmamoglû derxist Erdogan dişkê ji hepsê û heqîqeten jî dişkê. Li vê derê niha hûn ê pirsekê werî kîja ji bo Kurda baş e? Kîja ji bo Kurda baş e. Ino yekî dî bênin û bê munafisê Erdogan e an bêne Îmamoglû ye bimênê. Ji me Kurda re ne weke hevdu e. Ji me Kurda re netîce weke hevdu e. Yek jê çi dibê? Meşrûê min ji we re gotî wê teqê piştî salekê an sal û nîvekê hate pêş. Bi yekê ji wan e. Meşrûê ku zû Tirkî bi teqê hate pêş. Û êdî bê meşrûê ku Tirkî bi teqê piştî salê salek û nîvekî dîye. Ya herî baş niha ji bo Rojava em ê werin ino Îmamoglû bimînî û partiya wê bêne ez Îmamoglû. Ji bo Erdogan hinekî zeîf bibê bişkêhê û belbele gelekî di nava Tirkî de çêbibê û xisara wî gelekî mezin bê mecbûr bê xwe ji Sûrî bikişênê. Ji Sûrî wê werê kişandin mecal tê de nîne. Hesab evê dî Tirkê hemû vê ji cem wan e. Hûn ji xwe re hesêb bikin û çend rojekî Tirkê em ê derkevin, em ê bêhtir şîrove bikin wexta ku em bizanin ka wê çi kîja alî kîja qonaxê be. Bes ya parçebûna Tirkî mecal tê dî nîne, Tirk namînê weke xwe ke dewlet jî. Ez ê tiştekî ji we re bêjim. Heke Îmam Oxlo necahet jê anî, wê Îmam Oxlo firt kê ser Erdogan ino heqê Kurda bi rengekî bidê. Heqê Kurda çi ye? Federaliyek e, hukmzatiyek e. Tiştekî wilo werê bidê bi Kurdan. Ji bo ku Îmam Oxlo ya herî muhim jê re û CHP herî muhim jê re ino Tirkî parçe nebê. Ji ber ku parçebûna Tirkî tinebûna wê ye. Yanî ne weke meselen weke Iraqê ye Başûr wê mênê li halê xwe bû, Ereb wê mêne li halê xwe bû. Ev bû dewletek û ew bû dewleta Tirkiyê karin hevdu qebûl jî bikin û û têkiliyê jî bi hevdu re bikin. Çim Kurd û Tirka ev na nîne. Parçebûna Tirkî tinebûna Tirka ye û vê tiştî xwe şik zanî. Û Tirk heta ji wawerê jî wê heqa jî din wê bêjine te ez ê federaliyê dime te, ez ê hukimzatî dime te tê bê na. Li we teng tê wê bêje te ez ê federaliyê jî dime te tê bê na. Wê bêje te ez ê konfederaliyê jî dime te bes min ve girêdayî be. Ji ber wilo tiştêk min gote we niha diyar e zehmet e û gelekî biha ye ku bidin. Bes çiqa wext bi wir de herî û em zanibin bi siyasetê xwe şik bileyîzin. Wê ji me re tiştê ku niha bela pera didê me, siba belaş bidê me em pê qebûl nakin. Ewla ştexaliya xwe de min got, min got divê hûn tiştê ku ez ser CHP'ê dibêjim hûn ser dem Partî jî bitebqîn. Yanî di CHP'ê de hinek kirîn û kirine aliyê xwe de. Di dem Partî de jî wilo kirine. Ji bo hûn zanibin. Û li vê derê ez naxwazim nava bêjim. Ji ber vê derê na ez bêjim we li dem Partî hinek hatine siyasetmedarê mezin jî û berlemaniyê wan kê hatine kirîn ji Erdogan û weke CHP kiriye. Ji bo hûn zanibin. Û ewna ji boyî mesalihê xwe û ji boyî pera û ji boyî milyona wana karin miletê Kurd jî bifiroşin. Niha sîraeke gelekî mezin di nava dem Partî bi xwe de jî wê çêbî. Ji bo xwe paqij bikî. Mît ketiya hestûyê hemû wa de, hemû partiyê di Tirkî de. Çilo di nav karî bû bikeve CHP'ê de wilo ketiye dem Partî de jî. Wilo ketiye partiyê dî de jî. Ji bo hûn zanibin. Ji ber wilo kengî di jiyana xwe de qewimî ê MHP MHP derketiye û behsa mafê Kurda kiriye. Ew daîmen MHP dijî Kurda ye û nebûna Kurda dixwaze û dibê Kurd esasen nînin cemel Tirkî. MHP îro derdikeve û dibê mafê Kurda û em ê mafê Kurda dine wana. Zanê çima? Ji ber ku siyasetmedarê Kurda exlebê we kirîne û ew zanin çiqas mafî bi heneka karin bidin bi derewa. Ji ber ware ji wilo ji ware ne giring e ku derkevin û bahs bikin û bêmafê Kurda heye jî cem. Ne, neketiye tengasiyê, ketiye ferahiyê û xweşbûnê ji ber ku karîbû gelek ji siyasetmedarê Kurda bikirî û kiriye, xistiye destê xwe de. Femadam min kirîne û ev ê min in û destê min de ne û mafê ku ez bixwazim ez ê dime wa li gorî Mesleheta xwe weke yekî tûrikekî pera di destî wî de bê û jê re firq nake ku rajê hinek ji wa pera hevqa piçikekî jê wilo ji wî tûrikî bidê te. Bes tûrik hemûyî nadime te, tûrikê te ye esasen. Careke dî. Nefsa nimûna min ji we re gotî ser CHP ku kiriye Tirka wilo ser dem Partî û partiyê dî jî kiriye û ketiye hastiye partiya hemûka de û gelek siyasetmedar kirîne. Ji ber wilo CHPlî efwan MHPlî derdikevin û dibêjin ino em ê lazime mafê Kurda bidine wana. Ji ber ku mafê Kurda destê wa de ye wî esasen evê dî partiyê wana kê kirîne û bi wa re ne û bin re bin re bi wa re kar dikin. Fişê re ne gelekî pirsgirêkeke mezin e ku wexta MHP derkeve ser ragihandina û bêje te lazim e mafê Kurda bidine wana. Ev ne lîstika mezin di vir de ye. Û divê li vir em gelekî heyşxwabin ka miletê Kurd. Miletê Kurd tenê karê vanekê hebûka bidê erdê. Miletê Kurd karê vanekê hemûka bidê erdê. Ê Tirk jî bidê erdê û ê ku Kurdê hatine firotin jî karê wanakê bidê erdê. Di nerîna min de di nerîna min de ev hemû yê kevin niha. Mîtê Tirka yê ku ketine nav partiya de an hatine kirîn wê kevin û AK Partî bi xwe jî wê kevê ji ber ku mesele ji destê wê derdikevê. Leystika ku Erdogan kir û xwest weke 2016 bikê hate li serê wî qulibandin. Di zanna wî de milet wê careke dî Tirkiye weke 2016 hemû pê re sekinî. Miletê ku 2016 bi Erdogan bi xwe re sekinî niha dijî wî derketiye. Ji ber ku meselê aborî di Tirkî de hatine guhertin. Wexta 2016 bû xweşî bû. Û hingî weke dibêjin iqtîsadê Tirka bilind bû. Û Tirk însanek gelekî bi malê dinyayê ve girêdayî ne, bi pera ve girêdayî ne. Wî wextê ku 2016 weke înqîlabekê ser Erdogan çêbû, ew mesrehiya ku çêbûyî, miletê Tirk hemû derket piştevaniya Erdogan kir ji ber ku tirsan ku ew wedaê iqtîsadî û xweşbûna hanakê herî. Got na, ji ber wilo pê re derket. Niha ev mesrehiya ku kir Erdogan tewqîta wênekê ne weke wextê ku 2016 bû. Di wextekî de kir wedaê iqtîsadî yê Tirk û bihabûn gelek heye. Û alem aciz bûye gelekî. Fe kes ne musteed e li pişta Erdogan niha bisekinî. Û ev tewqît ya ku hesêb nekir AK Partî. Ji ber wilo heta miletê ku bi Erdogan re 2016 sekinî niha dijî wî derketiye. Û dest mesele zeydeyî hedê xwe diçê û hesabat hesabê wana kê weke dibêjin ê malê û ê sûkê li hevdû derneketin. 50 milyar dolar heta îro ji bilî bankê ku xisirînî Banka Merkezî ya Tirkî xisiriye. Ji bilî Qeteriya û evê ku dema wê nake dikin zêdetirî 110 milyar dolar xisar li Tirkî bûye bi hemû şeklê xwe ku niha dihesê bikî. 28 milyara bes ji bo wereqa Tirkî. Taban ew binûkê ku ewadê ku dewlet ku dewlet û miletê şerîkatê ecnebî ku pere xistine tê de dor milyarek û 115 milyon bûn. Û sala çûyî mewsimê siyaha ne wilqasî bi qewet jî bû bes alîkarî kir. Alîkarî kir hinekî. Îro hemû şerîkatê di borsayê û şerîkatê ecnebî ê ku di hundirûyê Tirkî de xwe dikişênin jî perê xwe dikişênin. Bi xisar jî dikişênin. Milet jî perê xwe dikişênê. Tirk bi ser ketineke aborî de diçe gelek gelek mezin e zehmet e careke Tirkê ser rînkê xwe rabî. Taban di vî wedayê ku niha tê de çêdibê niha min di heyva siya de ne. Ku sê mehê di Tirkê jî ev mesele hanakê berdewam bike yanî nema kes diçe siyaha jî. Mewsimê siyaha jî daribî yê sala werê. Yanî torîzm ê sala çûyî kêm bû gelekî. Bes ku ev ne niha ku berdewam bike mewsimê siyaha îsal jî nema. Şerîkatê ecnebî jî derdikevin û wedayê aboriyê Tirkî gelekî zehmet dibe. Wedayê aborî zehmet bibe mecbûr e mesrûfa xwe gelekî kêm jî bike. Mecbûr e xwe ji hemû welatên Tirkiyê bikişêne, xwe ji Sûriyê bikişêne, xwe ji Iraqê bikişêne, xwe ji Lîbya bikişêne, xwe ji wacî Tirkiyê bikişêne ji ber ku nikarî temwîl bike va tişta. Nema karî sîlah bikirî. Û esasen Tirkî. Hemû tiştê xwe firotiye. Yanî tiştekî di hundirê Tirkî de nemaye milkê Tirkî. Hemû şerîkatê xas in û dewlet in û hatine tê de istismar kirine. Îro biryar ji ragihandina derketin û ew ne niha îslamîst û da û ew ê reqem 11 wanekê dest pê kiriye di Stenbolê û Enqerayê de. Fewada wilo bê wilo wî alî diçê wilo wî alî diçê hemû ji aliyê Kurda ve tê. Bes ji bîra nekin tiştekî herî giring e şerekî gelek mezin li pêşiya me ye. Çi Rojava jî bê û çi.